برهڤیên dawîne berî şanoyekê bi helkefta roja cîhanî ya şanoyê bidin pêşandan. Yekem carek koma şanoyê ya yekîtiya xwendevana û ya serdem her du komên serekel Kampa Domîz ve yek şanoyê pêşkêş bikin. Ji ber gokanê karê şano karîkî cemaî divê tensîq hebe ji bo em vî tiştî bişeceyînin û ji xeyna wilo jî ji ber jimawerê me û jimawerê wana em karibin gelek kesa jimawer wernedarî jî. Her yek ji her du koman di şanoyên xwe yê berê de ser koçberiyê, zewaca pêşwext û arîşeyên jiyana li Kampa axivîne. Divê şanoya xwe de mijareke nû gengeşe kirin. Vê carê bi helkefta roja şanoyê cîhanî got ev rojiya me salê da me hes kir em ji dinyayê sax re bigitin xuyakirin got em çi muanê diheyşin. Em çawa vî karê xwe dirist dikin. Em çawa kes li me nabe xwedî. Daîmen em karê xwe bi xwe dikin û wê muanê û wê qehrê û wê tabê. Me hes kir xelk jî carekê bi me behsin em çi dikin. Piraniya beşdaran ji çalakvanên Kempê hunermend û civaka sîvîl bûn û hejmarek ji penaberan jî beşdar bûn. Divê hebkî karê wana nav Kempê hebe û alemê pêşkêş xin werin bînin ew dawa bikin wa bînin mesrehê ji ber xwe bi kes nayê alem xwe daketin feqirtiya xwe daketin. Rêjeya bilind ya baranê nebû astan goşano birêve biçe û kesên vexwendî beşdar bûn. Çalakiyên roja cîhanî ya şanoyê li Duhokê nêzîkî heftiyekê dirêj dike. Lewma şanogerên penaber xwestin çalakiya wa cuda be got hejmara herî mezin ji lîstikvanên Kempê di yek şanoyê de beşdar bin. Pêşa we be helewî Rûda û Kampa Domîz.